گوندê Fafîn gundekî Kurdî ye parêzgeha Helebê yê devera Ezazê melbenda Mare. Êlên wê Bêsikan û Kêtikan herdû êlnî Kurdî ne û êla Cêsiya Erebî jî heyî li wir. Neşteciyê gund li gorî serjimêra sal 2004 3100 kes bûn. Lê anha 5000 kes hene. Panava gund 3500 hektar. Ev gund dûrî Helebê ji hêla bakur 12 kîlometr û dûrî Marê ji hêla başûr 15 kîlometr. Gundên derdora wê ji hêla Rojava, El Ehdas û Helawşa ye, ji hêla Rojhilat gundê Hasîn û Hilêsa ye, ji hêla başûr gundê Babins û ji hêla bakur Xirnata û Wehşiyê. Girek gelkî mezin di gund de henin li gorî neşteciyên gund dibêjin, dibe ev ji serdemên berî Bîzantî û Romaniyayê ji xwe li derdora gund pûlik tên dîtin, qafik tên dîtin. Ev qafik wan wilo tê gotin got vedgere dema horiya yên Kurdin ew jî. Gund bi xwe axa wê pir baş e. Çandiniya genmê avî û bejî dikin û ceh, nîs, kemûn, reşreşk, gijnîş, kartol, pîvaz û sîr û keskayên havînî û taybet baqil û fûl. Darê zeytûna jî lê hene, yê fisteqê Helebî û tirî û loz jî lê hene. Berî vê krîzê piraniyak neşteciyên gund di fîrma ismentê yan çemento li gund kar dikirin. Lê piştî pevçûnd navbera rejîmê de opozisyonê çêbû û ev opozisyon destê xwe da ser vê fîrmê. Ev fîrma xira kirin û hemû alavên wê dizîn û birin Tirkiye. Hin jî ji neşteciyê gund karê hsinkariyê dikin û saskirina alavên çandiniyê. Wek berî anha min got ji xwe pevçûn çêbû navbera opozisyonê û rejîmê malnî jî hatin rûxandin. Piştî vî hayî bi 2 sala jî bi xwe Daeş jî derbasî gund bû û hin kuştin, hin bi girtin dan mixabin ev rewşa gund bû. Lê ana ne Daeş heye û ne. Ev agahî bi xwe gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.